Wekû aliyê serbazî hejmûn û hukmraniya tîroristên daiş lê Neynewa bi taybetî û li Iraqê bi giştî bi dûmayîk hatiye. Lê şînwarên kiryarên wan yên hovane bûyne destpêkek bo aşkerabûna bi dehan çîrok û babetên trajîdî û bargiran li ser welatî û hikûmetê ku yek ji wan jî babetê dubare jiyankirina xelkî û vegeriyan bo cihên xwe yên resen. Her çend e zêdetirî 90 sedê ya wan xêzanên Rojhelatê Mûsil bi cih hêlayn, di nûke de vegeriyayne ser cih û warên xwe yên ku çi nîşanên jiyankirinê tê de nemayn. Li gorey zanyariyên rojnamevanî ku Ajansa Taybet a Netewenêgirsî bo Karûbarên Penaberan belav kiriye ku niha zêdetirî 90 sedê ya wan xêzanên ji ber şer û aloziyan Rojhelatê Neynewa bi cih hêlayn, nûke zivrîne ve. Belê ji ber wêraniyeka zêde û peqandina gelek cihên giring, hişta rojavayê heman bajêr çi şînwarên vegeriyanê lê diyar nînin. Çunkî li gorî zanyariyên UN ji sercemê 54 deveran 15 bi giranî û 23 bi rêjeya 50 sedê û 16 dî jî bi sivêkî hatine wêrankirin. Derbareyê heman babet Hovîk Etemiriyan, Serokê Ofîsa Mûsil ya Karûbarên Mirovî li UN dibêjît, Xelkê Neynewa pêdivî bi hemî cûre hevkariyekê hene, çunkî di rewşeka gelek xerab de dijîn. Lewran, heta niha hevkariyên madiyên pareyî bi ser 700 xêzanan de hatine dabeşkirin û dê hête pêşbînîkirin jî ew hejmare bigehîte 3000 xêzanan. Ew jî bi rêka bikarînana sîstemê tehwîlkirina pareyî bê mobaylê ye û her êkê tenê êk car e û kujmê 400 dolarên Amerîkî pê tête dan. Ev sîstemê pare dabeşkirinê ji layê Wezareta Geşepêdana Nîvdewletiya Hikûmeta Brîtanya ve piştevanî lê tête kirin. Derbarê heman babet Porono Gîdo nînerê karûbarên mirovî lê Iraqê radigehînît ku astê wêrankariyê gelek bilind e û vê êkê jî kartikirineka gelek mezin kiriye ser welatiyên wan deveran. Ev e di demekê de ye ku ji ber têçûyên şerê dijî tîrorê hikûmeta Bexda bi dehan milyar dolaran qerdar bûye û tûşî qeyrana darayiya gelek dijwar jî bûye.